Celadet Bedirxan di sala 1893 de li Stenbolê wekî yek ji lawê malbata mezin a Kurdan ya Bedirxaniyan hate dunyê. Bavê wî siyasetmedar û rewşenbîrê navdar müfettişê Dadgeha Stenbolê Emîn Alî Bedirxan e ku ew jî yek ji kurên Mîr Bedirxaniyan e. Dayika wî Semiha xanim jî malbatek ji Çerkezan bû. Celadet wekî pêşengê nivîsîna Kurdî a betîpên Latînî di warê lêkolînên li ser zimanê Kurdî de gelek xebitiye. Li sürgün û nefiyê kovarên hawar û ronahiyê weşandiye. Xebatên Celadet bûn bingeha edebiyata kurmancî ya hemdem. Piştî fermana Emîn Alî Bedirxan û her sê lawên wî, Emîn lawên xwe û Süreya çûn Misrê, Kamuran û Celadet jî çûn Almanyayê. Celadet zaroktiya xwe di sürgünan de derbas kir û li bajarên wekî Stenbol, Isparta, Edirne, Konya û Selanikê jiya. Ji belî zimanê Kurdî Mîr Celadet bi zimanê İngilîzî, Fransî, Almanî, Türkî, Farsî, Erebî û Yewnanî jî dizanî bû. Di 18 saliya xwe de Celadet li Stenbolê dest bi dibistana medreseya Herbiyê dike. Di salên şerê cîhanê yê yekem de ew wekî mamosteyê gîhandina zabitan xebitî û li Eniya Qafqasyayê li dijî Rûsan şer kir. Piştî ku di encama şer de İmparatoriya Osmanî têk çû, Celadet li Stenbolê ket navikarên siyasî û bû yek ji hîndarê civaka Kurdan. Lê piştî demekê cardin bi fermanekê berê xwe dide Almanyayê. Birayê wî yê piçûk Safter ji ber nexweşiyê jiyana xwe winda dike û Celadet li xerîbiyê bi tenê dimîne. Di rojên sürgûniya Şamê de jî Celadet dest bi karê zimanzanî û afirandina alfabeyek Kurdî kir. Li gor fikra Celadet alfabeya Latînî dikarî bû berî li nivîsîna Kurdî vebike û ji xwe ew ji sala 1919 ve xwedî vê baweriyê bû û li Almanyayê li ser etîmolojiyê jî xebitî bû. Piştî amadekariyan di pazdê gulana 1932 de hejmara yekê ya hawarê gihand xwendevanan. Armanca Mîr Celadet ew bû ku alfabeya Kurdî a Latînî bi vê kovarê li seran serê welatên ku Kurd lê dijîn belav bike. Di wê salê de kitêba xwe ya gramerê a bi navê Rêzimana alfabeya Kurdî çap kir. Piştî destpêka şerê cîhanê yê duyem, Celadet dest bi karên rojnamevaniyê kir û di sala 1942 de li Şamê kovara ronahiyê weşand. Pênc hejmarên ronahiyê yên pêşîn li ser nûçeyên şerê cîhanê yê duyem bûn. Di demên paşîn de jî êdî ronahî kovareke xwerû Kurdî bû û bi nivîsên li ser ziman, wêje û çanda Kurd hatibû xemilandin. Piştî ku di sala 1943 de hawar hate rawestandin jî Mîr Celadet giranî da ser ronahiyê. Serpêhatiya kovara ronahiyê jî heta sala 1945 ajot. Mîr Celadet di jiyana xwe ya rewşenbîrî de ji berî xebatên kovar derxistinê gelek kitêb jî nivîsandine. Her wiha ji bilî kovarên ku wî derdixistin, di gelek kovarên Kurdî û yên zimanê din de jî nivîsiye. Ji ber tengasiyên aborî Mîr Celadet di sala 1905 de li gundê Hecanê Kunêzî Şamê bû dest bi karê çandiniyê kir. Ji bo debara malbata xwe ew mecbûr mabû karekî wiha bike. Erçuqas hevalên wî yên dewlemend hebûn û wan dixwest alîkariya wî bikin jî wî alîkarî qebûl nedkir. Li gundê Hecanê ji bo avdana pembiyê zêviyên ku da jot
بیرک مزن کولا. دنامین پوش مالباتا خوره دنویسینه ناوی وی بیره دانی بو بیرا قدره. میرچلادت دپازه تیرما سال 1951 ده لگند حجان چوسر دلووانی آخوه.